Silav qutabiyên xweştevî li zanista pola nehê li bendê dehê li pişka sê. Her babetê curên amêran bes li wana şeşê ku amêrên royên lêş û puwas û birxî li vî wanê dî şilû vegeyn. Eger te ew ew filmên dokûmentarî ew ên ku behs li dirustbûna an çêkirina heremên kevinên Misrê dikin, dibêjin êk li wa rêkên ku ev kevinên mezin bo beşên serî yên heremê veguhastî Amîrê royê lêj bûye li wî serdemê jî ev hatiye bikarînan. Da hêzeka kêmtir kar bînin. Heta li ser wan nexşên wan bi xwe li ser dîwaran nexşandîne ev wêneyên danayîn ku êk li wa rêka ev rêke bûye. Da bizanîn royê lêj çi ye? Royê lêj amîrekê sade ye pêkhatî ji royekê rast yê xwar yê rast e bes serjûrdayeka lêj e. Dê te bikarînan bo sanayîkirina bilindkirina giranî. Da giranî bi sanayîtir bo cihekê bilind bibeyn. Eger bê bikarinana rûyê lêş, em dê pêdivî bi hêzeka zûr bîn da evî madeyê bilind keyne nav cihê berz. Lê dûriyeka kêm. Lê bikarinana rûyê lêş, hêzeka kêm dê bikarînî lê dûriya me dê zêde bî, dûriyeka zûr dê wey. Ev e jî yek li nimûnê di rûyê lêj e. Hejmarkirina mifayê mîkanîkiyê rûyên lêş. Çawa dê zanîn mifayê mîkanîkiyê amêrê rûyê lêş bo me çend e, yanî çend hêza me zêde kiriye. Eger em ber madeyekî berzî yek metr bilind bikeyn, bêyî bikarinana rûyê lêş, divêt em hêzeka zûr bikar bînîn. Lê eger em madeyê xwe bi rûyê lêş ser bêxîn bo cihekê bilind û berziya wê yek metr bîtin, hingî mifayê mekanîkî vê amîrê rûyê lêş dişên bipîvîn, bi dirêjiya rûyê lêş dabeş keyne ser bilindahiya ew cihê me made bilind kirî. Dirêjiya evê rûyê lêş sê metr e, bilindahiya wê yek metr e. Heta sê metr dabeşî yek yeksan e sê yanî Ev amîre ew hêza min karî nayî sê cara hênde kir, sê cara zêdetir dît. Yek ji amîrên dîke yên sade puwaz e. Eger me divêtin sêvekê nîvekê re bikeyne du parçe ya bi sanayîtir e ez keçikî bi kar bînim yan jî çeqoyî an kêrkê. Bêguman ev e. Çunkî li du royên lêj pêk têt an royekê wê lêj e yê çend bêne berev xwarê tên yê tîj e. Bi keçikî jî dibî tu pişeyî du ker bikey lê divêt hêzeka zêdetir kar bînî. Li vî amîreyî hêzeka kêmtir dê vê sêvê ke du ker. Çunkî çeqo nimûne ye bo puwazî. Da bizanîn puwaz çi ye pênaseyekê bideynê. Puwaz amîrekê sade ye pêk hatiye ji du royên lêj pêk ve colê diken zûriya cota dête bikarînan bo birînê. Amîreke layê ser ve yê pane çend em deyne bi xwarê lêj dibît. Îca li her du rexan an rexekê re be. Zûrbeyê cara li her du layan ve taniktir dibît tîj dibîtin. Zûriya cara jî em hebû birînê bikar tînin. Nabêjine hemî gava çunkî powas indak amîrê dike jî da tête bikarînan. Bes bi zûrî bû birînê. Wekî nimûna sêvê me got sanayîtir em çeqoyê bikar bînîn çunkî powas e çeqo. Li du royên lêj pêk tê çend beyne xwarê tîjtir dibît. Lê şert niye powas tenê bo birînê pête bikar bînan. Lê ev ev amîre deskê dergeyê ye keylûneke tê de. Ev e çîta dijûr û tê tevderê bo vekirin û girtina dergeyê. Ku ew jî her curê puwaziyê mifoyl puwazî wergirtî. Riyekê lê çend berev serî biçî pan bît. Yan di amîrê kêlana erdî de lêre de eve jî her curê puwazî ye çunkî serê wê tîje çend berev serî pan yan pan e çend berev layê xwe ve bê lêj dibît tîj dibît. Bivir bo birîna dara bî bi birîna tiştekî bîtin ew jî her puwazî ye. Mifoyê mîkanîkiyê puwazî. Her çend puwaziyê dirêj û tanik bîtin dirêjiya wê zêdetir lê bêt lê Taniktir bibît, mifoyê mîkanîkiyê wê dê pitir bît. Eger jî ew e ku çeqo dê baştir birît eger pitir tîj bike anku em xweş bikeyn. Çend poas taniktir lê bît dê pêdivî bi hêzeka kêmtir bît bo karînanê. Hejmarkirina mifoyê mîkanîkiyê poazî eger me vêt mifoyê mîkanîkî bo poazî derbixîn ev ê hawkêşa bîrkarî dê bikarînîn. Eger ev e poazek bît amêreke bo birîna hawîte karînan. Dirêjiya poazî divêt em her li serî heta xwarêka çend yê dirêj e. Ev e dibêjine wê dirêjî didanîne serî. Çimkî dê dabeş keyne ser stîriya mezin. Stîrî êre ve stîrî ye ev e jî stîrî ye. Bes şertê me stîriya hemiya mezintir ê ku hemiya mezintir layê serî ye. Me got çend berev xwarê tîn tîjtir bît me ew layê tanik nevêt. Ew layê li hemiya stîrtir. Lêre du sentîm e. Dibêjîn 8 dabeşî du sentîm yeksan e bi çar. Yanî mifoyê mîkanîkiyê evî amîrey vî çeqoyê eger çeqo bît bûn û puwazey çar yanî çar cara ew hêza ez deme di hin du hênde lê ket di zêdetir lê ket. Yek ji amîrên dî yên sade ye ku amîrê şeşî em behs dikeyn birxî ye. Birxî pêk amîrekê sade ye pêk hatiye ji royekê lê ji li dûr lûlekekî de ku ya pêça ye. Pêkhateyekî wekî lûlekî ye lê ya pêça ye royekê lêş. Pêça wê ya çi dibe? Wekî ku tu davekê li madeyekê palînî bes bi royekê lêş serjûrdayî ve. Ku birxî zûriya cara dê te bikarînan wekî amêrekê girêdanê yan jî çesipkirinê. Demê zivirandina birxî hêzeka biçîk dê cêbecê kir ser hemî dûratiya riyê lêş li birxî. Lê di heman dem de birxî hêzeka mezin dê cêbecê ket li ser vê dûratiya biçîk ewa ku di pal de bû nav de. Mifayê mîkanîkiyê birxî. Mifayê mîkanîkiyê birxî de eger em biçên vê pêçê vekeyne bi ewa me birxî alandî. Çend ev pêçe dirêjtir bîtin li dirêjiya birxiyê bi xwe ev e eger dirêjiya lûleka birxiyê bît. Eger em vê pêçê çunkî ya lêbadayî ye ev ê veke di gelek dirêjtir ket li dirêjiya lûlekê ew birxî de. Çend ev dirêjiya pêçê zêdetir bît mifayê mîkanîkiyê vê birxiyê dê pitir bît. Çend ev dirêjiya vê pêçê ew em vedikeyne ve eger zêdetir bû li dirêjiya lûlekê bi xwe, hingî mifayê mîkanîkiyê vê birxiyê pitir e. Û şêwazekê dî jî her çend ev pêçe nêzîkê yektir bin, yanî di navbera we de dûrî kêmtir bibît, pitir nêzîkê yek bît ev pêçe, mifayê mîkanîkiyê birxiyê zêdetir e. Çend ev pêçe lêkfirtir bît, yanî lêk dûrtir bin, mifayê mîkanîkî kêmtir e. Mifayê mîkanîkê birxî dê çawa hejmar keyn? Eger me vê mifayê mîkanîkê birxî derbixîn, bi vê hawkêşa bîrkarî ku biştê dirêjiya pêça dabeşke ser dirêjiya lûlekî dişên derbixîn. Bo nimûne eger me birxiyek hebît wekî vê wêney, dirêjiya pêça, yanî ev eva pêça em vekeyne ve dirêjiya wê bo nimûne 50 sentîmetre. Lê heb xwe ev birxiye bi xwe 5 sentîmetre yanî dirêjiya lûlekê. Eve dirêjiya lûlekê ye 5 sentîmetre. Dirêjiya pêça 50 sentîmetre. Mifayê mîkanîkî yeksan e dirêjiya pêça dabeş jî dirêjiya lûlekî ku lêre 50 sentî me hebû dabeş jî 5 yeksan e bi 10. Ev amîre 10 cara hêza wê hind lê diket. Ew hêza ez têxime ser birxî. Kurtiya babetî, bi dabeşkirina dirêjiya rûyê lêş li ser bilindahiya wê dê dêşên mifayê mîkanîkiya wê bizanîn bo amîrê rûyê lêş. Mifayê mîkanîkiyê di pazî de em şên ve bibînin bi dabeşkirina dirêjiya pazî li ser estûriya li hemiya mezintir. Mifayê mîkanîkiyê birxî em şên derbixîn bêjinê dirêjiya pêça dabeş keyn li ser dirêjiya lûlekî. Li amêrên rûyê lêj û paz û birxî de hemî gava mifayê mîkanîkî mezintir e li êkê.